Mixabin ino tê muarada Sûrî hemî ji kê dikêt yek ser lê de eva ne baş e. Bi îtîbar ino ku li DAIŞ tenê bi xista me ye ku diba xem nake. Lê tê li muarada dîtira ya mu'tedil jî dê û ehdafê wê jî dixwaze nîzamê teqwiye bike û muaradê daîf bike û cihê li nigê xwe di ava germ de mutewesit de bihêlê û eva netîca dafa Amerîka û Xerbê wextê xwe jê kişandin û Sûrî û miletê Sûrî hiştin ku ew li mesîrê xwe bipirsin, ev sebeba derbaskirina Rûsya. Belê tedexula Sovyetî li ser Sûriya yani belkî hinek mesalihê wê jî hene di Sûrî de bes bêhtir bi qenaa min. Ez dibêjim belkî hatiye tersîma hidûd na bike hîfazê nîzamê bike yani em nikarin bêjin hema xas alewî ewlo wê hîfazê hidûdê nîzamê bike. Û hatine şerê DAIŞ bikin an şerê hinek hatine bi şiklekî am şerê muarada Sûrî dikin, şerê cêşê hur dikin, şerê miletê Sûrî dikin. Ji ber ku hatiye zanîbû nîzam ber û herifandinekê diçê, karîbû bê hîfazê ser nîzam bike, hat qaîda xwe di Ladiqiye û Tertûsê de hin hîfazê ser bike, hin wîna bi nefs el mesalihê xwe di devera Sûrî de karibê bê bênê û nîzam tev û mesalihê wînayê ku tê de heyî hîfazê ser bike.